Li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe, Birêz Elî Temê endamê Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Orfayê. Dem baş Birêz Elî spas ji bo beşdarbûna te. Ev e demeke şer hatibû rawestandin lê di vê dema dawiyê de dîsa şer dest pê kiriye li Eyn Îsayê û derdora Girê Spî. Çi li wê derê çêdibe? Peyama Tirkiye û grûpên çekdar çi ye? Spas dikim. Min nizam dengê min tê? Belê. Belê kak Elî. Spas dikim kanalê Ark kawa derê tê de kar dikin. Her kesê li we temaşe dike. Tiştê ku xuya dike ji me bi şeklekî wekî dibên dewrî ew her demekê tu nêrî Tirkan êrişê xwe li ser Eyn Îsiyê vedikin. Demekê berê demekê berê Rûsan ew leşkerê xwe li wê derê kaş kirin. Xuya ye tiştek eleqa ew tîkelî di neqeba Eyn Îsê û Idlib de heye. Fe yebdû hîn heta niha îtîfaq bi serî nebûye di neqeba Tirkan û Rûsan de. Tiştê xewinê Tirkan musir in Eyn Îsê dixwazin ji ber Eyn Îs hûn jî zanin temaşevanê we jî zanin ew riya gelek rê tê re darin riya Reqê a Helebê a Hesekê a Qamişlo gişkî rê di vir re darin tên yanî dikanî bê mewqeyê xwe mewqeyekî stratejî ye. Dixwazin îstîqlal bikin ew fetra ku Amerîkan meşgûl in bi muxawadatê bi ewê xwe de bi întixabatê xwe de. Ê min ez bêjim bibirine heta niha ti tifaq di neqeba Rûsan û Tirkan de tune lê bes wekî xuya dike Tirkan daxil dikin li ser Rûsan ku Eyne Îsê teslîma wan kir. Yanî birêz Elî te got peywendî eleqa di navbera Eyn Îsa û Idlibê de heye. Di navbera Tirkiye û Rûsyê de. Ew eleqa çi ye, ew peywendî çi ye? Eger heye ku bi hevguhertinek yan jî muqayedeyeke nû hebe. Heta niha tiştê dixewinê û tiştê Rûsan dibêjin 22 nuqte Tirkan hinek jê teslîm Rûsan kirine li Idlibê û belkî heşt heyan hîn teslîm nekirine ew jî wê teslîm kirine. Hinek dibêjin ev e gor îtîfaqê Sûd jî berê li hev kirine dibe Tirkan berê insîhab bûbûna ji wê derê vekişîna ji wê derê. Lê na eleqa xwe vaya bi Şerî Firat heye eleqa xwe Belkî eleqa xwe bi Eyne Îsê heye, eleqa xwe belkî bi Dirbêsiyê hebe, eleqa xwe bi Kobanê hebe. Tevaya jî gelekî Emrîkî heta niha ê min ez dibêjim wed'ê xwe heta niha nexeyirî, mewqifê xwe wekî berê ye û hûn zanin jî qiyada Qesedê belkî li Hewlêrê ye, ew jî dixwazin mexrecekî di neqeba wan û Tirkan de belkî îtifaqek çêbibe. Berî ku îştiyahek çêbibe yên Tirkan musir in vê mentîqê wê bibin herin yanî ê me Kurdan tiştek ji dest me la hewle lena wela quwa. Bes tiştê ku em wextê ku em xwe bi xwe Kurd li hev bikin wê va me herêma bimîne yanî û tim û ber ji Tirkan re namîn tedexul bike. Feyê min ez dibêjim gelek xutût wekî dî muteşabike di neqebe vê tiştî de hene. Yek mufawadatê di neqebê Kurdan de, ê dinê eleqe tîkelê di neqebê Rûsan û Tirkan de, ê dinê Di neqebê Qesedê û Tirkan de Qesed dixwaze eleqê riyakê tiştekî bi Tirkan re veke, tefahumekê çêke, îtîfaqekê çêke û belkî jî ji me Yanî birêz Elî ev topbaran, ev pêşatayên dawiyê, ev bêguman peyam in. Peyama Tirkiyê taybet ji kê re ne? Ew Tirk dixwazin dextê bikin, dextê bikin li li du terefan, li du aliyan. Yek jê Qesed e, yek jê Rûs in. Ji Rûsa re bêje te ji min re got pkk di hindira wê de Kobanê, Dirbêsî û Eyn Îsê de tune ne, vana hene. Va yek. Ê didiyan dixwaze bêje Qesed rîsalek ji Qesedê re ye eno dexta binêrin eno ez nêlim wed'ê te îstîqrar be ka yanî ez nêlim wed'ê di herêmê de îstîqrar be. Dixwaze vê nemayê pêk bîne. Qesed rîsalê ev namaya fehm dike yanî Qesed wextê ku cewlan çêdike wextê ku Rasayelan ji Tirkiyê re dişîne dibê em dixwazin bi we re guftûgo bikin bidon qeyd û ew şert ew wadih e yanî merî fehm dike vê meselê. Ê min bilmuhesilê ez dibêjim çi ez dibêjim yanî ku mufawadat bi ser bibin belkî tefahumek di neqerê Amerîkan û Tirka de jî çê bibin. Yanî tu bixwazî nexwazî çiqas îtîfaqî şerq û çê bibin Tefahumek bi Tirkan re çê çê nebê daymen wê cî tewetturê be herêmê yanî zanîn jî yanî. Yanî wê min ez dibêjim Tirkiye wê çawa were razî kirin yanî birêz Elî eger danûstandin. Bi Tirkiyeyê re wekû beriya demekê Mezlûm Kobanî jî gotibû bê şert û merc ew amade ne bi Tirkiyeyê re rûynin danûstandinan bikin. Tirkiye wê li hember çi were razîkirin? Tiştê tiştê ku Tirkiye ji Mezlûm Ebdî dixwaze mişkile Mezlûm Ebdî nikane va tiştana pêk bîne. Yek jê no dibê pkk ji hundir Sûriyê derkeve. Belê. Dibê derkeve yanî 300 kewadirên xwe di hundir Sûriyê de hene bi eded û bi nav û bi erêna û belkî pirrê wan sedî nodî wan metlûb in li Tirkiyê dibê derkevin vana. Belê. Va yek û va jî daxwaziya Amerîkanan e yanî manê ku merî tekîd bike va yek. Ê di diyan dibê ev mesela niftê yanî Tirkan dibê wer qisa xesar ji me jî kirî wer qisa laciîn wer qisa pere me lê ser kirî. Va mesela niftê Hesab min kanî yanî qesed vê meseleyê wê li cem ne ew bê ne çetin bê yanî wê bixwaze wan razî bike Tirkan razî bike fa mesela mesela PKK qesed pê nikane qesed va di ser di ser qudrat ew ser taqatê qesedê rê ji ber Îran di pişt vê manzumê de bi telî emûr gelekî muteşabik in. Dikanê bêjî mesalihê çar dewleta di şerqî Ferata heye, yek Tirkiye, yek Îran û Rûsya û Amerîkan. Ka ka merî wê çawa tewafûqekê çêke wed'e ne wekî merî lê dinêrê. Fe wê bimîne ew mewdû'a wel ser Eynî Îsî wê mewdû bimîne ciyê tewaturê heta îtîfaqa ku tefahumekê çêdibe. Baş e. Birêz Elî, yanî daxwaza Amerîka ye ku Pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Enekesê wê daxwazê dike. Tirkiye wê daxwazê dike. Beşek ji Qesedê dixwaze yanî ev yek were cîbicîkirin. Te amaje pê kir te got 300 endamên yan jî kadirên PKK li Rojavayê Kurdistanê hene. Ew 300 endam yan jî serkirde yan jî fermandarên PKK ew ê bi rehetî ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Ewana dernakevin manî merî munsif e. Ewana jî li xwe dinêrin ne cemîyat xeyrî ne. Wextê ku şerek hebe bana wan kin û wextê şer jî biqedê bi wan re bi wan re bêjin derkevin wekî li Şengalê îro çêdibe. Ewana li xwe dinêrin ne cemîyat xeyrî ne ne wekî dibên ew ji xwe dinêrin karekî dikin. Xwe ê min ez ne di vî serî de ê ê metlûb evana dibê ji herêmê Kurdê Sûriyê dibê derkevin. Bi çi hawî bêşto divê divê derkevin. Û îlle yanî wê mesûlî wekî dibîn fatûra wê gelekî giran bê ye. Berê jî mesela Efrînê û Rasil'eynê û Til Ebyed û vayê jî berê yanî li ber çavê me ye. Vayê min Emrîkî Emrîkî wê hasim ne ji merhelê ji pê re. Gelek dayîn û standin wextê ku neqebê encûmanê û Qesedê re çêdibin. Belkî Qesed ne razî ye va tiştê ku hîro li herêmê Kurdî di bin sûretê Ocalan re dikin ya zarokan xetif dikin. Belkî Qesed jî ne razî bê bi vê meselê. Lê Qesedê pir ciyan li pir deran gotiye ino ê me em bi wan nikanin. Yanî heta hana hatî gotine Kek Elî te behsa baş e te behsa fatûra giran kir. Yanî heta ku sînaroya Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê dubare nebe çi ji tevgera Kurdî tê xwestin? Nexasim ku danûstandin em karin bêjin yanî niha hatine rawestandin. Çi ji tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin heta da ku sînaroyên Efrîn û Serê Kaniyê li bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê dubare nebe? Tevgera Kurdî îro tiştek tune nê bixwe tevgera Kurdî li qisûrê nenêrê li ber vê ew ê li ber vê mustelehî yek tirkan vê ji tabûr li Xamîs ez nav lê dikim yek jî ê PYD ê din jî Encûmana Niştimanî Kurdî îro ê tê xwestin Encûmana Niştimanî Kurdî pê radibe pê pê wî kar dike. Zatê hatina Encûmana Niştimanî Kurdî li Tirkiyê bi xwariciya Tirkiyê re wextê rûniştin dixwestin li mexrecekê bigerin bibînin neqeba Qesedê û di neqebê encûmanê de û îtîfaqek li wê çêbibe û eleqa xwe bi muaride bi Sûriyê re hebe. Yanî Encûmana Niştimanî Kurdî îro dewreke fail dilîze, dewreke mihwerî dilîze di herêmê de. Feqesed jî dibe alîkar be bi vê meseleyê re. Ji ber Ji ber ku ne alîkar be netayê xwe wê gelekî xerab in li ser miletê me. Va yek êdî diyan ku tu dixwazî merî dixwazî ez dixwazim hîn dûr herim. Îran dixwaze bi şîtel wesaîl diriya PKK re va mufawadatê Kurdî bifeşilîne. Fe Qesed jî vê meselê fehm dike. Qesed jî li helîfekî Kurdî wekî encûmanê digerê, dixwaze vê re alîkar bê, Herêma Kurdistanê wekî vê vê re alîkar bin bi Qesedê re ku kanibin va menzûma û va menzûma jî wekî min gotî ne cemîyek xêrî ye zû zû bi rehetî dernakeve. Fe Amerîkî ka li mewqifê Amerîkî wê bimîne ye. Gelek tewatur wê berdewam bike li Eyn Îsê wê li êvarê li şerqê Kobanê Gelek tewetur hebû. Wê va mesela tewetur berdewam bike. Va jî resaîlê Tirkan hisa xwe dixwazin. Di encamê de wê çi be? Yanî birêz Elî, sînaryoyên herî pêş wê çi bin? Ev danûstandinên kurdî kurdî wê bi ser kefin, rêveberiyeke nû wê çêbibe? Yan eger heye ku Tirkiye operasyoneke leşkerî din, yanî sînaryoyên herî pêş derencam wê çi bin? Tiştê ku ji min ve dixewinê û ez gelekî li ser va tiştan wekî bi tehlîl dîtarê tehlîl de li ser disekinim û gelekî yanî tiştê ji min ve dixewinê bi taybet Qesed mufewedatê Qesed û Encûmanê gelekî çetin in. Lê wekî min di meqalê xwe de gotî ne mustehîl e. Yanî mumkin e bi ser keve. Fî hal ku Amerîkî û Herêma Kurdistanê bixwazin ino va mesela bi ser keve wê bi ser keve yanî û dereca yekê Amerîkî. Amerîkî berê ji min gotî û Amerîkî bi rêveberiya xwe ya kevn yan ya nû birêz Elî? Ka ez ez ji te re bêjim. Ez dixwazim zatê wî wê meselê bêjim. Amerîkî siyaseta xwe gor bi Encûmana Niştimanî Kurdî re gotî ême em ê li Sûriyê bimînin heta îşar li axir. Siyaseta me li Sûriyê heta niha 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 tê guhertine vaya bi taybet ji kanalê Arkrê. Ji encûmanê re gotine ême em berdewam bikine wê mufewedat berdewam bikine. Lê wa suala pirsa xwe mezin a xwe pirs dike wê Amerîkî heta kîça deam bikine. Fî hal ku pkk ji hundir herêmê Kurdî dernekeve Va tewetûrê ku çêbê va resaîlê Tirkan wê Emerîkî careke din ê bixwazin vê herêmê bi dest Tirkan din wê Cebhet Selam wel Hurriye û Encûmanê û Muarada Sûrî wê herêmekê çêbikin bedîlekî ji Qesedê re bibînin û bi telî wê Qesedê rakine û ew sebeba hane mezin dibê pkk. Yanî pkk dibê wekî li Tirkiyê feşilî di 2016 û 17 de nikabû mesela selamê îstîqlal bikira. Herêmê Kurdî jî hîro firsa zehebî ye Encûman Niştimanî Kurdî bi alîkar e bo wan re rixmî deh danzdeh naşitê meclisê heta niha wenda ne rixmî karê bi heqê meclis encûmanê kirî rixmî wî hawî encûman vê re li ser masakê rûnişt û vê re nîqaşê dike. Bi telî firseke mezin ji wan re heye heta Amerîkî xewine ser hevdu û careke din vegerine Kurdistana Sûriyê vegerine Şerqî Fûrat dibe PKK û Qesed dibe xwe mewqifê xwe hesim bikin zanibin çi dixwazine. Weyla wê herêmê din jî herine, herêmê Kobanî û Dirbêsî û Eyn Îs jî wê herê û nîzam û Rûsan jî vê meselê eslen dixwazin. Rûsan heta na sê çar caran bi Tirkan re gotî em ne şurtî ne ji Qesedê re li ber hudûd sekinîne, hudûdê Tirkî ê me jî fetrake me muheded heye ku em binêrin Qesed ki bi Amerîkan re cewab dike û li me ve nagerîne, em jî wê çaxê bijin em ne herisin, ne şirtîne ji Qesedê re li hember hudûdan, li hember sînoran sekîne. Xwe bi telî mewqifê Amerîkanan heta niha nehatiye guhertine, firsaka zehebî ye ji Qesedê re ku bê merhelê xwe kome ser hev bike û li pêş PKK bisekîne û bêjin ji vê herêmê me derkevin. Belê. Gelek spas birêz Elî Temê, endamê Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li li Tirkiyê mêvan bû. Gelek spas ji bo beşdarbûn û şiroveyên te.